Belê temaşevan hêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser stratejiyeta Amerîkî bi taybetî li Sûriyê berê xwe bidime cem şirovekarê siyasî Birêz Ebdurehman Gelo. Birêz Ebdurehman weke di raportê de jî hat stratejiyeta Amerîkî gelek xal û rê li xwe digire da ku dorpêçekê li ser rejîma Esed dirust bike û fişarê lê bike. Lê ez ê ji wê çendê dest pê bikim dema ku dibêje wê dorpêçan bicin leşkerî, kara leşkerî li siyasî, aborî. Yanî Amerîka ji ber çi vek qanreyan bigire ber heta ku rejîmeke weke Esed bide erdê ku bi xwe jî li ber herfandinê ye eger Rûsya piştevaniyayê neke. Belê, spas. Di baweriya min de Sûriya wekû em ê dobare bêjin dabişkirî ye. Yanî ev ên ev tiştê ku di raportên de hatîn gotin belkî li rojhilatê Firatê bên tetbîqkirin li rojavayê Firatê wê spartî Rûsya bin. Yanî wekû nav û nîşan wekû enawîn rast e wilo tên gotin, Hezîrana bê civata dewletên bexşpêdan yê manhîn ku ji bo Sûriyê rast e yanî Ewropî û Amerîkî bi hev re mutefiq in rê lê bigirin ji bo nekevê xizmeta rejîma Sûrî de eva rast e û ewa ku bi nav dikin Sinduq el Ezle yan jî sebeta derî girtî ku Sûriya bêxinî hemû damarên aborî li rejîmê bigirin ew jî wê rast bê ji ber ku Emerîkî li Rojhilatê Feratê stratejîya xwe hêdî hêdî bi rê ve dibin û bi awakî wek dibê teknîkiyek bilind pêş de dibin û bi têgehiştin bi li gel Rûsya û têgehiştin jî li gel Îsraîlê li aliyê başûrê Sûriya wê yanî tiştekî ne mutefeq Rûsya û Amerîka li ser hev li Sûriya belkî tefasîla de hin tiştê biçûk mabin lê di xetê pehn de Rûsya û Amerîka bi temamî li ser musteqbelê Sûriya li ser duweroja Sûriya bi hev re mutefeq in. Baş e birêz Ebdurehman te got ku ev stratejîta Amerîkî wê bi tenê li rojhilatê çemê Feratê bi cî bê. Wateya gotina te ev stratejîta Amerîkî kar û xebata Amerîka ne ji bo rûxandina rijêma Esed e ne ji bo jinavbirinê em bêjin ji ber ew e stratejîta xwe rojhilatê çemê Feratê bi cî bike û te got ku rojavayê çemê Feratê wê radestî Rûsya bike. Rûsya wê heman stratejîta Amerîkî ya ku weke ew dibêje rijêm dorpêç bike û ji nav bê wê bi cî bike. Ez dixwazim yanî wek tu yê bênim bîra me hemû dengê Îranê nayê kêm bûye. Belê. Dengê Tirkiye jî kêmtir dibe. Yanî berî niha jî me got hêdî hêdî du deng dimînin yanî du proje dimînin. Li min behsa Rojhilatê Firatê kir. Belê. Ez mecbûr mecbûr bînim bîra xwe 2018 ew Kiyan el Behr el Ehmer wextê ku li dewleta li Siûdiyê li Riyadê hatî ragihandin li Dêsemberê bû weke ku tê bîra min. Se wek dibê bi serokatiya Misrê û Siûdiyê ew Kiyan el Behr el Ehmer digihê Rojhilatê Feratê. Yanî ji Sûdanê dest pê dike piştî hilanîna Beşîr û di Misrê re derbas dibe û Siûdiye û Urdun û dewletê Xelîc digihê evana hêdî hêdî pêk tên. Yanî ew têgehiştinê ew têgehiştinên Emrîkî û û Rûsî li ser tefasîla Belkî belkî tiştin biçûk mabin lê yanî nema yanî wek dibê nayê bawerkirin û du dewlet em hûn ha em wek dibê bi çav dibîn li bajarekî dewriyatê Rûsî û Emrîkî dimeşin di bajarekê de du dewletê mezin û ti mişkile jî carna du şexs wek dibê nakokî çê dibin lê lê çawa Rûsya û Amerîka di yek bajarê de dewriyatê wa bi hev re digerin yan li ser şopekê digerin eve tefahumek heye yanî nabe em bêjin wela. Wê Rûsya Amerîka wê rêgiriyê li projeya Rûsî bike? Na, ez dibêjim tefahum Rûsî Amerîkî heye û tefahum li gel Îsraîlê jî heye û tefahuma li gel Tirkiyê tenê ji bo pkk bû. Tefahum li Tirkiyê yanî ji bo yanî hinekî em zelal bin rola Tirkiyê li bakurê Sûriya wê tune bê Wê bazara deverên kurdî vegerê plana Welîd Faris ya ku berî demekê jî we kiribû mijara axaftinê. Baş e birêz Evdirehman. Ew keyan çi ye ku tu dibêjî ji Sodanê wê dest pê bike heta ku bigihê rojhelatê Çemê Feratê? Ew çi core keyan e ka te behs kir? Ew kiyan, ew kiyana Behra Sor e, navê wê bi nav kiriye. Ew wek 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 armanc û hedef iyê wê kiyanê inu seqamgêrî û aramiyê li deverê bênin meydanê. Ji bo wilo ev meselên geşepêdanê yê Rojhilatê Feratê wê cuda bin ji Rojavayê Feratê. Dewletên Xelîcî û Seûdiyê wê bi xwe bigirin, wê alîkarê Amerîka û proja Amerîkî bin ku karibin meselê temwîlê û perepêdanê bidin meşrûê Amerîkî, ew jî cuzek ji aramî û seqamgêriya deverê ye, yanî ji Sûdanê û heta Kurdistana Başûr û heta Rojhilatê Feratê ev hemû mintîqet nifûz Amerîkî ye, wê bi alîkariya dewletên Xelîcî û temwîla dewletê Xelîcî û Siûdiyê bê. Baş e birêz Abdurehman. Amerîka di wekû di stratejîtê de wê de hatiye ango ku di raporê de hatiye dibêje Amerîka naxwaze rejêma Esed biguharê belkû dixwaze reftarên wê biguharê û li gorî mefhûmê Amerîkî guhartina reftaran yên rejêm ew e ku nabê ewlehiya welatên cîran têk bide, nabê piştevaniya terorê bike. Navê rijêm bê metirsiyek li ser hevpeymaniya hevpeymanên Amerîka li deverê û pêwîste rijêm dev ji çekên kîmawî berdê, keşûhewayê ji bo vegera derbider û penaberan dabîn bike û di dawî de jî berpirsyarên di ber tawanên cengî de werine sizadan. Gelo ev qamercên Amerîka ku danîne rijêma Esed çi niha û çi pêşerojê de wê karibe wa bi cî bike heta ku Amerîka jê razî bên bêjin? Di baweriya min de evana wekû hokar in yan jî esbabê destêwerdanê ne. Yanî Amerîka dizane ku rejîma Esed nemaye. Amerîka dizane ku rejîma Esed destê Rûsya de ye weke lîstka eyn lîstkekê ji va lîstkê zaroka. Yanî Amerîka dizane ku biryara Şamê li Moskwa. Amerîka hemiyê dizane. Ji ev va meselê biçûkê teknîkî dihêlê ji bo karibê teamulê pê re bike, ji bo karibin destêwerdanê û wek dibê gengeşe bikin, karibin çawa bi hev re tefahumata bikin Rûsya û Amerîka. Meselê çekên kîmawî, tefasîlê meseleyên çekên kîmawî li cem Rûsya ye û Rûsya jî bi rêya xwe Ew tefasîlê cih û heger hebûna wan çekan jî di dîsa Emerîka hemiyê dizanê û wek dibê mesela rejîmê ne mesela reftariyê yan em bêjin silûkiyê biguherê yan neguherê, silûkiya rejîmê bi xwe jî di destê Rûsya de ye û Emerîka vê dizanê îro rejîm meselek şeklî maye yanî rejîm bi xwe jî şeklî maye yanî navê wî yanî heta navê wî çi nav jî bê Lê rejîm ew rejîma ku di destê Rûsya de çi navî lê dike Rûsya jî wê wek xwe nav lê bike, navê wî Beşar bê, navekî dî bêne, navekî yanî her ew rejîm e, her ew muesesat û ew dezgeh in di destê Rûsya de ne û spartî Rûsya ne bi tefahum li gel Amerîka. Baş e birêz Ebdurehman zê vegerime gotina te ya ewil Rojhilatê Çemê Feratê û stratejîya Amerîkî yê li wir bicî bê. Gelo duê stratejîya Amerîkî ya ku weke tê dibêjê biryar e li Rojhilatê Çemê Feratê bicî bê çi ji bo Kurdan hatiye diyarîkirin an Amerîka çi bo Kurdan amade kiriye di wê stratejîyetê de ye ku biryar e bicî bibê? Bi baweriya min doza kurdî ne tenê girêdayî ye belkî cuzek ew yek perçe ye ji projeya Emerîkî. Yanî Emerîka nikare projeya xwe Bibe serî bêyî ku Xurfet Emeliyat jê re hebe. Bê ku miletek piştgêr bê jê re, miletê deverê. Bê ku cografyek jê re hebe, ew cografye jê re hazir bê karibê tê de tevgerê bike. Ew cografye û ew milet em navê bikin cografya siyasî tenê miletê Kurd e. Miletê Kurd wekû qediye, wekû erd, wekû ax, wekû cografya cuzek ji meşrûeyê Emerîkî ye. Ji ber wilo berjewendiyê Kurd e. Tevî di meşrûeyê Emrîkî de ne û ne li dijî meşrûeyê Emrîkî ne. Belkî yekcaran carna dîsa me em ê bînin ziman yekcaran tektîka wan û stratejîya me li dijî hev rast tê lê wek dibê dawî dawî em cuzek ji meşrûeyê Emrîkî ne me em bixwazin em nexwazin em ne cuzek ji meşrûeyê Rûsî ne û ne jî yê rejîmî ne û tecriba me bi hev re heye û Emerîka bi xwe jî wek dibê niha jî li gorî rapora we wek dibê silûkiya xwe guhertiye di deverê de piştî wek dibê tesdîqa qanûna Qeyser û Emerîka li Kurdistana Iraqê jî hem wek dibê berî niha jî em dîsa tênin bîra xwe ji bo tişt ji bîra me neçin zakîra me hinekî carna zeîf e. Berî niha me gotiye saha Sûrî û saha Iraqî yek saha ne, ne du saha ne. Ji ber nefsa enasirê sîraî di her du di her du meydana de wek hev in, di her du gorepana de yek enasir in. Berî du roja, ne berî du roja, berî yek rojê wextê Pompeo bi Elawî re iştexilî got Herêma Kurdistanê nayê tecawizkirin, mukewinê ew pêkhata Sinnî jî nayê tecawizkirin. Yanî Amerîka hişyar e. Ji ji emeliya siyasî li Bexdayê re Amerîka hişyar e ji tevgera Rûsî yan ji hişyar e ji hemû tevger û liv û gera ku dibê di mentiqê de Amerîka ne raza ye û wek dibê di bin kontrola Amerîka de her tişt tê kirin. Baş e Birêz Evdirehman. Li gorî ku te da xuyakirin, Tirkiye tu rola wê di rojhilatê Çemê Feratê de namêne, dengê Amerîkayê herî bilind û stratejeta Amerîkî. Di vir de li gorî wê stratejeta Amerîkî rewşa Serêkaniyê Girê Spî ku bi her du rojhilatê Çemê Feratê ne, Efrîn dikeve rojavayê Çemê Feratê de. Rewşa her du bajaran çarenivîsa wan li gorî wê stratejeta Amerîkî wê çi be eger tu rolek ji bo Tirkiye li navçeyê namînî? Bi baweriya min nêzîk û ne dûr, di bin çi nav û nîşanê de bê eger xita ew plana Welîd Faris herê serî yan jî bi navekî dî bibê, wê deverên kurdî ji destê Tirkiyê werin derxistin. Yanî Efrîn jî û Serê Kaniyê jî û Girê Spî jî Eger Girê Spî piraniya xwe belkî ne Kurd in Ereb in jî lê wekû cografya bi hev de tê girêdan di bin yek meşrûî de têne pîvan û têne çareserkirin. Çareseriya wê devera Bakurê Sûriyê hemû yek çareserî ye û wê tiştek di destê Tirkiya de nemînê ji ber Emerîka biçûka nake şirîk ji xwe re. Ev e kurt kurmanciya gewr. Yanî Emerîka Tirkiye nake şirîkê xwe. Erê Rûsya şirîkê wê rojavayî Firatê dayê lê hin tefahumata wê li gel Tirkiye bikê ji mesela pkk heta ji mesela pkk jî baş baş yanî xîlafat çêbûne Amerîka hinekî ji wê jî wek dibê vegeraye ji ber Tirkiye gavên xwe zêdeyî xwe tavêje yanî heta li Idlibê pkk nîne. An jî li Lîbya pkk nîne yanî li bin di bin çavdêriya civata navdewletî de Tirkiye gavên împeratorî tavêje. Ew gavên împeratorî wê ne mesmûh bin jî re Tirkiye divê di hundirê sînorê dewletî de di sînorê dewleta Tirkiye de çareseriya mişkilê xwe yan krîzeyên xwe yên nav xwe bike. Krîza Tirkiye eger li gel pkk heye li nava li nava Tirkiye de çareser bike ne li derveyî sînorê Tirkiye û ez bawer nakim Tirkiye bimîne nêzîk jî ez bawer nakim 2020 ev 2020 em tê de herê bi dawî bibe û Tirkiye di bakurê Sûriya de bimîne. Yanî ta dawiya 2020 Tirkiye de Eva baweriya min. Namîne. Eva baweriya. Baş e. Birêz Abdurehman, madam bi vî rengî ew e ku tu şirove dikî. Bêguman rêveberiyek divê ji wê navçeyê re were destnîşankirin û avakirin. Kurd beşê wa wê çi bê tê de di wê rêveberiya Rojhilatê Çemê Feratê de û piştî derketina Tirka wekû ku tu dê xuyakirin. Û ev. Nelihevkirina kurdî ku here ku berê wa li aliyekî ye, pişta wa leba, pişta berê wa li hemû bijardeyekê ye, bes bijardeya nêzîkbûnê pişta xwe lev dikin. Ew ê çi bandorê bike li wê rêveberiyê û berî ku bandor bike rêveberî wê bi çi rengî be? Belkî tefasîl ne ez û belkî ne ne xeyrî min jî karibin tefasîla bêjin, tefasîl hinekî zehmet in mirov karê tewequeyan tekehan bikî. Lê xetê pehn mirov karê bêje Amerîka wê teamulê li gel tabloyek nû re bikê, Amerîka wê tensîqek bilind li gel Serok Barzanî re bikê. Ew tensîqa Serok Barzanî û Amerîka li bo rêvebirina deverê Wê meselek serete bê yanî wek dibê ewa ew ê cihê girîngiyê bê. Bes tefasîlê wê pêkhatên deverê hemû wê şirîkê rêveberiyê bin. Projeya Mezlûm Evdê ewa projeyek Emerîkî ye ne projeya Qendîlê ye û ne projeya rejîmê ye û ne projeya Tirkiyê ye ji bo wilo tu dibînî carna aliyên meyldarên Tirkiya li dijî wê disekirin û aliyên meyldarên rejîmê jî li dijî wê disekirin û meyldarên Îranê û wek dibê terefê dijî li dijî wê disekirin projeya Emerîkî ye ew projeya Mezlûm Ebdî ew proje wê herê serî ew proje bi agahdariya Serok Barzanî ye bi agahdariya Herêma Kurdistanê ye. Herêma Kurdistanê wê rolek bilind di rêvebirina vê projeyê de wek dibê dewra wê hebe. Tefasîlê bi rêvebirinê û çawa bi rêve bi yan hêzên dî em zanin Tabloyek nû em zanin teamulek nû wek dibê lê bi çi rengî tefasîl ewana wek dibê bersiva we belkî li cem me nebê. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Abdurehman Gelo ku tu li gel min bûyî gelek spas.